Van tiştên ku qewimî sûcê te ye. Te xwest ku wê mehf bikî. Te ez jî mehf kirim. Halbuki ew bi temanî bêguneh bû. Tiştên ku qewimî ne sûcê te ye. Na, na, tu pir şaş î. Ez dikarim vebêjim. Tu xeletiyek mezin dikî. Di jiyanê de di hebên ku min herî zêde ji wan hez dikir mirin. Evîna min ya li hember wê têra xelasiya wê nekir. Hewar, Xwedêyo, ev qûlûs qey har bûye, çima ev naqos wisa wek dîna lê dixê? Çi ye, çi qewimiye? Divê ez jî bajêr bi dûr bikevim û Esmeralda rehet bikim. Dibe ku her wext vegerin. Lew ne zayîne, jina Klopîn e. Divê dadmendciyê xwe bibîne. Divê em hesabê vêya bidin. Divê em hesabê vêya bidin. Zû bibêje, ma Esmeralda mir? Na, lê vê gavê ne li ser hişê xwe ye. Divê em wê bibin cihekî ku li rehet bibe. Ji bo vî havî Klopin ez şandim. Hadê duê em wê bibin cihê konseya mucizeyan. Erê, hadê em malê wê bikin, em nikarin wisa bihêlin. Bisekinin, bisekinin. Em wê bi erebeya min bibin. Hadê. Hevalno, hebeke hiş bin û li min guhdarî bikin. Wextê ku wê bi levçetiyê derbas kir bes e. Wextê ku em tevbilivin hat. Wek ku em hemû zanin Esmeralda anîn Konseya Mucîzeyan ya Moranteyê. Heger ku em dadmendiya dixwazin, tek rêyekî wî heye. Her kesê ku tev li vê bûyerê bûye, em hemûyan bigirin û li Dadgeha Mucîzeyan ku dadmendî li vir herî rast cihê xwe dibîne, em wan bidarêzînin. Ev fermana şahê me Klopan e. Tiştê ku ew dixwaze divê em bînin cî. Divê tavîlê em têkevin tevgerekî. Wê çaxê em tavilê têkevin nav tevgerê hevalno. Em wextê xwe yê bi nirx wenda nekin. Aniha em her kesê ku bûye sebeba vêya bigirin. Dadgerê ku ev mehkûm kiribû, keşeyê ku ev heps kiribû û vî qilûzê nexweşik Quasimodoyê ku Esmeralda girtibû û wext dabû wenda kirin. Hevalno dîsa jî ez ji wan re dibêjim divê tavîlê em wan bibînin û derxin pêşberê Şah Klopan. Esmeralda nemir ne wisa Pierre? Na nemir lê ku em wext winda bikin dibe ku bimre. Divê min ji ber vê yekê lez bikin. Neqilqile wî bigire û bibe ji wan re. Tu yê bibînî ew ê wê rehet bikin. Ka li bizina min li ku ye? Were ser hişê xwe. Ma niha wextê ku tu ji bo bizinekî biqilqilî, di her çi be ew birin ku xwarinê bidinê. A niha nêz were û tiştên ku qewimîne ji me re bibêje. Min ben pir xweşik amade kir. Ez bawer im ku Esmeralda gelekî neyêşaye. Ya rast ji bo ku her tişt di rêya xwe de çû ez pir rehet bûm. Ya din jî vegotinên Esmeralda kirin ku parêzvan tavilê herin. Encam wê çawa be ez jî baş nizanim. Pierre, Quasimodo bû pirsgirêk. Na, bi saya Don Ferrallo nebû. Got ku ew ê bi dadgeha Olorê re bipeyive. Ji vî hawî jî cih leqandina wî û girêdana wî pir hêsan bû. Heta ez bawer im ku aniha hîn jî li bendê ye ku hinek herin û wî serbest berdin. Tiştekî vî warî de bikin heye gelo? Dibe li van deran cihekî be. Li dernan xwe veşartiye, em qenc lê bigerin. Ew ye fermandar Febûs bi dergîstê xwe re ye. Erê, bû sebeb ku Esmeralda êşê bikişîne û aniha jî wek ti tiştek nebûbe tevdigere. Temam, wisa bikin, lê dev ji gera keşê û qilûzê bernedin. We fehm kir? Miribin jî Şah Kolpen dixwaze ku wan li Konseya Mucizeyan bibîne. Hûn çi dikin? Hûn çi dikin? Min berdin! Gava ku viya hîn bibin, ev ê ji bo we xerabtir be. Min berdin! Min berdin! Hûn ji bo me xeman nexwin, ji bo me qet xeman nexwin. Em bi tenê xwestekên Şah Klopen tînin cî. We fêm kir? Hadê nêz be Klopan. Çi ye şahbaniya min? Pîrê her tiştî bû û Klopen bûyerê dît. Her tişt li holê ye Klopen. Lê ev qederekî ecêb e. Esmeralda çawa ye? Ew ê rehet bibe? Esmeralda wê rehet bibe. Min fehm kir ku çi pê hatiye lê her gava ku wextê wê bê ez dikarim alîkariyê wê bikim. Ew ê bedena wê û ruhê wê tavê lê rehet nebe. Gelek zirar ji van dîtibû. Ji bo vegera jiyana rastîn divê em van bikinê û ez dikarim vêya bikim. Lê hew gawa wextê rast bê. Ango heta ku yê bandor li qedera wê kiribin tevdek bi hev re li vira bin. Yan na ev ne gengaz e. Qedera mirovan bi hev ketiye. Aha ev kart kêşê temsîl dike. Heta ku wî Esmeralda nas nekiriye, zilamekî vegirtî û di hedê xwe de bûye. Keşîşekî ku her tim ji xebatkarên xwe bêhwetir li tiştên din nefikiriye û peywirên xwe bi qencî aniye cih. Bi qasî ku ez fehm dikim, ji ber ku afirdiyekî li Esmeralda bandor kiriye, ev kîba efsûnê li dora wî geriyaye û bandor li qedera wî kiriye. Em fehm dikin ku hûn dixwazin çi bibêjin pîrê, lê em çawa dikarin Esmeralda rehet bikin? Hûn wê ji me re bibêjin. Ez dibêjim tiştên ku ez dixwazim bibêjim we fehm nekir. Berê ku em her tiştê têxin rewşa berê, xelaskirina Esmeralda ne gengaz e. Dibe ku keşe li cîhnan birîndar be û yek jî ev ê din, dibe ku ev di binê golê de be lê divê hûn wî bînin. Wekî din jî leşkerekî qeşeng û ji xwe re heye. Delaliyekî wî ya eyn wek wî heye. Ji bo ku Esmeralda xemgîn bike bi wê re bûye. Hev ji bo pereyan dike û bizewice û di herê dawiyê de jî tu heyî Klopen. Te bandor li wê keçikê kiriye û aniha her tişt di destê te de ye. Tu mecbûr î ku kê çi heq kiribe tu wê bidî wan. Û ji bo vî xortî jî, vî xortê ku evîna hunerê li girtiye. Ces, ava tu hatî? Divê tu heywanekî ku qilûçê wê hebin bidîye û kilopen here Tu li ku kêşê bûyî û Cas? qilûz bibîne. Min tu pir meraq kir. De xwedê bilivin ez binerim. Tu hew dizanî li hespan siwar bibî. Gavek din bi jiyana keçekê lîstin tê çi wateyê ew ê Şah Klopen rê te bide. Te fêm kir he? Febûs, ew zilam wisa çi dibêje? He? Nexwe hîn jî te qala tiştekî nekiriye lê gavek din tê wê mecbûr bibî ku bibêjî te çawa Esmeralda mehkûmî mirinê kir û bi vî hawî jî tu yê rê bidî ku her tişt ne wek ku te ji delaliya xwe re gotiye ne wisa te fam kir he? Şah Klopen, ev diyariya te ewil e. Divê em li benda yê din jî bin. Wî têxin cihekî vala û baş girêdin. Wê pir dijmin serê te here hinekî bêhna xwe birde. Keşê! Li vira binêrin. Li ser avê tiştek heye. Em herin binêrin. Ka binêrin kê hatiye. Fermandarê bi rûmet û dergisiya wî ya delalî. Ji ber safîbûna ku hûn heq dikin ez ê ji we re pêk bînim. Gelekî kêfxweş im. Û Esmeralda hin jî nehatiye ser hişê xwe. Na, hîna nehatiye. Lê eger şertên neyên cî, ew ê qet neyê ser hişê xwe. Lê tu bi sebir be. Aha weye, keşê jî hat. Hûn wî bibin wira. Min nizanibû ku ew kulûzê bi nalet û ew qasî giran be. Hûn rehet bin kêşe. Gavek din ew ê her tişt wegere normalê û em ê tiştê gelekî girîng bikin.